Cî tune. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. A'zamallahu ecrekum ve ahsene azâekum. Ve ceberallahu musibetekum ve gafere merhumikum. Ve efragallahu sabrı ala kulubikum ve ila ruhin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve ümmetihi. وإلى أرواح أمواتنا وأموات الحاضرين خصوصا إلى روح المرحوم الفاتحة. خدا رحمة عليك، خدا عفو مغفرتك، خدا صبر دائمين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم أعظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وجبر الله مصيبتكم وغفر لمرحومكم ولروحه الفاتحة. 34 ZD 8800. بسم الله الرحمن الرحيم وجبر الله مصيبتكم وغفر لمرحومكم وإلى روح النبي وأصحابه أمته وإلى روح المرحوم الفاتحة. Mirin yani insan dimre lakin vakti iş xew ve de dîsa saf dibe. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam diyor vallahi hûn çawa êvarê radizin û serê sibê ji xew radibin awrê bimirin kevin qebra jî wexta nefxa sûrê Hazreti İsrail pif nefxa sûrê û nî wisa ji qebra rabibin. Yani ve nufixa fi sûrî fe izâ minel ecdâsi ila rabbihim yensilûn. Ew nefxa sûrê keve meleketki Xuda navî İsrafîl e wexta ilk nefxa sûrê carekî pif dike insan dimirin. Caradinê ku pif dike aletê hanê ku sûr jatê gotin insan mexlûk tev sax bin çin huzûra Xuda ve nufixa fi sûrî fe izâ minel ecdâsi ila rabbihim yensilûn. Peygamber şek peygamberat go Xuda digo Resulê wî digotin ku mirinê du mirinê dîsa insana wî sax bibin me inkar dike demek rast digotin rast e ev ya heşre em rabin. İca Xuda azze ve celle dibê vel veznu yevmeizin hak piştî ku ji qebra radibin ew her kes her insan ki meleket ki de pêşiya wî yek ji bara wî sew dikin hayrê huzûra Xuda tê herê huzûra Xuda ber mîzanê cemaat el-hadirin el-Fatiha. Öyle.